Û em hêvîdarîn hemî çav li me bikin û vê helkeftinê zêdetir bikin. Pêxember silavet Xwedê ser bin gotinek xwe ya pîroz de dibêjit, Înnemel e'malu binniyat ku xêrê Xwedê bo mirovî nivê seteldîf niyetet mirovî ne. Helkefta vê rojê komeka van genca ku xelkên xwedanê di van dikanan in. Bêjin şên bêjin mala min koyî sîrkotkî gulî ne. Radibin bi amadekirina xwarinê divê divê helkefta pîroz bo hindê nîşa xelkê me bidin ji bisilman û xeyrî bisilman ku ji xweştivî û viyana me bo pêxemberî silavet Xwedê ser bin ev karê pîroz tê encam dan. Pitirîya xelkê Zaxo bi vê çendê dizanin ku pitirî 10 salan ev kare tê dikirin. Şemî rexêt bacêrî yê mumkîn e kesêt mihtac an pêtivî bi xwarinê hey li vêrê amade dibin. Ne bes xwarinê dixwin belkî geleka bo malê wan jî tê divirê kirin. Ev e bo hindê ye ku xêreka mezin ev ev kesên mumkîn e dest kurt ev rûke mifay jê wergirin û xêreka mezin bo biêt nivêsîn. Em wek binemaleka Zaxo binemala Mikoy em şeş babkîn. Her sal vî wextî 12 Rebî'il Ewel mewlîda Pêxemberî silavet Xwedê ser bin. Em her çend êk girtin xwe dikîn êk vê helkeftê xwarinê çêdikîn û bo teqrîben 1000 heta 900 800 mirova û vê helkeftê helkefteka xêr e ne a guneh e. Beşdariyê wan jî hemî ew in kirêkar in, feqîr in. Yani hemî pêk ve zarok dibêjin ev e çi roj e bo mîsal dê bêjin ev e helkefta pêxemberî îhtîmala tu wê rojê de hindek şinîka gul navê pêxemberî dibin. Îhtîmala gul şinî gul jiyana mawî dibin. Û em hêvîdarîn hemî çav li me bikin û vê helkeftinê zêdetir bikin û înşallah em dê berdewam bîn her sal û înşallah Xwedê bereketê vê xitê û Xwedê Teala jî harîkarê wan jî bit ew ê vî şûnê.